gelek kesan mixabin li ser riya koçberiyê canê xweş destan. Gelek ciwan bûn. Gelekan 16 salan xwendibûn, zanîngeh xelas kiribûn. Li welatê xwe kar nedîtibûn, xwestibûn biçin Ewropa. Lê di riya koçberiyê de ji ber birçîbûn, tîbûn û westabûnê jineke endezyar, muhendîse, xelka Efrînê ye li ser sînorê Belarusya û ciwanekî din ku xelkê hesek heye li nava daristanên Bulgarya canê xweş dest didin. Li gorî zanyariyan piştî 15 rojan ji meşê ji tîbûn û birçîbûnê ew jina Kurd ya endezyar ku navê wê Slava Ado ye xelka Efrînê ye li ser sînorê Belarusya dimire. Endezyara Efrînî Slava Ado ji gundê Xezewiyê bû li navçeyê Şêrewa. Slava bi tîbûn û birçîbûnê di rêda canê xweş dest da. Dibêjin kesên ku ji nêzik ve ew dîtine dibêjin wê aveke gemarî vexwariye, piştre jî jecerî bûye û jiyana xweş dest daye.